Dem baş. Belê bînerên hêja dîsa careke din li ser rûpela çand û dîrokê em hevdû dibînin. Di xelekeke nû ji xelekên me yê bernameya bi kurdî xweştir e de em ê waneya xwe ya çarem an ku waneya peyvan bibin. Em ê di vê waneyê de binasin ka peyv çi ne. Me got ji xwe hêmanên rêziman yan jî ziman li cem me tîp, kîte, peyv, komek. Gelo ka ev peyv yan jî bêje çi ye? Her wiha cûreyê peyvan çi ne li gorî awayê sazbûna wan? Li vir di xeleka xwe de pêşî em pênaseya peyvê nas bikin. Peyv çi ye? Peyv ku jê re bêje jî dihê gotin, ew tişt e ku ji kîteyekê yan jî çend kiteyan pêk dihê û xwedî wate û peywirekê ye. Me got dibe ku kîteyek û dibe ku du kîte yan jî sê kîte peyvekê yan jî bêjeyekê li cem me saz bikin. Dêmek peyv ji kîteyekê yan jî du kîteyan pêk dê û xwedî wate, wate jêr heye, xwedî mane ye û peywirekê ye anko bi erkekê radibe. Ji xwe biriya peyvan em hest û ramanên xwe bi hev re parve dikin. Anku hest û ramanên mirov biriya peyvan digihên mirovên din. Dema ku em bi hev re diaxivin, bi wan peyvan em ji hev fêm dikin yan jî li ber dikevin. Lewra hest û ramanên me biriya peyvan digihên hev. Ji aliyê sazbûnê ve cûreyên bêjeyan yan jî peyvan. Li gorî awayê sazbûna wan peyv dibin du cûre an jî du beş, peyvên xwerû û peyvên nexwerû. Li vir li cem me peyv li gorî awayê sazbûnê du beş in, peyvên xwerû û peyvên nexwerû. Peyvên xwerû, peyvên xwerû çi ne? Belê, ew cûre, ev cûre peyv her wekî ji navê wan diyar e ji hêmanekê pêk hatine û dema ku ji hev dihên xistin wateya xwe ji dest didin. Li vir peyvên xwerû weke ku ji navê wan diyar e xwerû yan jî tiştek li wan zêde nebûye, hêmanek bi tena serê xwe ne. Li vir ji ber vî awayî ji war dibêjin xwerû. Dema ku em wa peyvan ji hev bixin bê wate dimînin yan jî wateya xwe ji dest didin. Çawa? Em ê nas bikin. Mînak li cem me hene. Mînak weke dest, hest, roj, gul, bêr, das, masî, cend, kêm, tîr. Em werin mînaka pêşîn, dest, Peyveke xwerû ji hêmaneke bi tenê pêk hatiye an ku tu pêşgir yan jî paşgir lê zêde nebûne. Dema ku em peyva dest ji hev bixin bê wate dimîne. Çawa? Em tîpekê jê rakin, mînak em tîpa te jê rakin, em bê des wateya xwe ji dest didê. Çima? Bê wate dimîne, wateya bingehîn nade ya ku bi xwe ew bû. Em werin tîpe meselen se û te ra kin de dîsa bê wate dimînê. Dêmek çi peyvên xwerû bin, dema ku em wan ji hev bixin tiştekî ji wan kêm bikin, wateya xwe ji dest didin ango bê wate dimînin. Anko peyvên xwerû ji hêmaneke tenê pêk dihên. Peyvên nexwerû, Peyvên nexwerû çi ne? Me ê xwerû nas kirin, em werin peyvên nexwerû. Bêjeyên nexwerû ew cûre peyv in ku ji çend hêmanan pêk hatine. Yên xwerû tenê hêmanek e, lê bêjeyên nexwerû ji çend hêmanan pêk dihên. Ew hêmanên ku wan bêjeyan pêk dihînin hin caran peyvên serbixwe ne, dibe ku ew hêman peyv bin, peyvek, du yan jî sê, piraniya caran du peyv in, hin caran bêjeyeke serbixwe û qertafek dihên ba hev, an ku peyv û qertaf, peyv û gire û bêjeyeka nû pêk dihînin, dibe ku ew peyv Ya nexwerû ji du peyvên serbixwe pêk were û dibe ku ji peyvekê û qertafekê jî pêk were. Her wiha carna jî qertaf dihên pêşî yan jî paşiya bêjeyekê û bêjeyeke nû pêk dihînin. Me got ew qertafên an dibe ku pêşgir bin li pêşiya peyvê werin yan jî paşgir bin li paşiya peyvê werin û peyveke nû saz bikin. Gelek caran jî bêjeyeke hem pêşgir hem jî paşgira paşgirê werdigirin. Gelek caran heman bêje pêşgirê jî werdigire û paşgirê jî werdigire û peyvekê ji me re saz dike. Peyvên nexwerû di nava xwe de du cureyan pêk dihînin. Peyvên nexwerû jî dibine du beş yan jî du cure. Peyvên hevedudanî û peyvên pêkhatî. Li cem me peyvên nexwerû dibine peyvên hevedudanî û peyvên pêkhatî. Mamoste dubire vêrake veyrusa. Peyvên hevedudanî. Peyva hevedudanî çi ye? Ka em wê binasin. Peyvên hevedudanî ji çend hêmanên serbixwe pêk dihên. Dema ku mirov wan ji hev bike, her peyvek xwedî wateyeke serbixwe ye. Me got peyvên xwe rû dema ku yek wan ji hev bike bê wate dimînin. Ji ber ku çi ji ber ku bi xwe hêmanek in, lê peyvên hevedudanî ji ber ku ji hêmanên serbixwe pêk dihên, dema ku em wan hêmanên serbixwe ji hev bikin her yek ji wan dibe xwedî wateyek an ku her yek ji wan wateyeka wê heye. Ew peyvên ku li gor rêz û rêzikên zimên digihên hev peyveka nû pêk dihînin. An ku pirî caran wateya peyva nû ji yên ku wê pêk dihînin gelekî dûr e. Peyv dihên gel hev, wateyeke nû peyveke nû didin. Dibe ku ew peyva nû wateya wê ji peyvên ku wê pêk anîne gelekî dûr be. Peyvên hevedudanî çawa saz dibin? Çar awayên sazbûna peyvên hevedudanî li cem me hene. Awayê yekem, du navdêr dihên ber hev, navdêrekê yan jî rengdêrekê çêdikin. Vê beşê, vê cûreyê peyvê hevedudanî de du navdêr tên digel hev û li cem me an navdêrekê yan jî rengdêrekê çêdikin. Çawa? Em bibînin. Mînak peyva gulav. Peyva gulav. Ev peyv peyveke hevidudan ye. Ji çi pêk hatiye? Peyva gulav ji peyva gulê û peyva avê pêk dihê. Anku du peyv in, gul û av. Li cem me ev peyv gihane hevdu û peyveke nû ya hevedudanî saz kirine gulav. Şorbe şîr. Ev peyva şorbeşîr jî ji du hêmanên serbixwe pêk tê. Hêmana pêşîn şorbe ye û hêmana din şîr e. Şorbeşîr li cem me bûwe peyveke hevdudanî ku ji du navdêran pêk dihê. Kur ap, kur ap. Ji peyva kurê û peyva apê pêk hatiye. Peyva kur û peyva ap yan jî mam yan jî am li cem me peyvekê çêdikin kur ap. Kur û ap du peyv in, du peyvên serbixwe ne, du hêmanên serbixwe ne, xwedî wate ne dema ku em wan ji hev jî dixên wateya wan dimîne. Wateya kur heye û wateya ap heye, bi hev re jî li cem me bêjeyekê yan jî peyvekê saz dikin. Gulbihar. Gulbihar ji çi pêk hatiye? Ji peyva gulê û peyva biharê pêk hatiye. Bi hev re li cem me navdêrek saz kirine. Navdêra me jî dibe gulbihar. Awayê duyem yê sazbûna peyvên hevedudanî li cem me navdêr û rengdêr dihên ber hev, navdêr û rengdêreka nû pêk dihînin. Awayê pêşîn du navdêr bûn, li vir navdêrek e û rengdêrek e. Em werin mînakan bibînin. Mînak, çavreş. Li vir em dibînin peyvek li cem me heye, navek heye, çav, nav e, reş, rengdêr e. Li vir çav, reş li cem me peyveke hevedudanî pêk anîne. Ji peyva çavê û rengdêra reşê pêk dihê. Ser hişk, dîsa ji peyva ser. Ji navdêra ser û rengdêra hişkê pêk dihê. Por sor, por sor, por ji xwe navdêr e û sor rengdêr e. Bêhn teng, bêhn nav e û teng rengdêr e. Bi vî awayî ev awayê duyem e. Li vir bînerê hêja ji ber ku waneya me dirêj dike heta waneya bê xeleka bê em ê wê berdewam bikin. Ji xwe em ê bibînin ka peyvên hevedudanî her du awayên mayî çi ne û dûvre mê peyvên pêkhatî jî nas bikin. Ji bîr nekin heger pirsê wan hebin hûn dikarin bi rêya şîroveyên xwe, bi rêya komintên xwe li ser rûpela çand û dîrokê ji me re binivîsin. Heta waneya bê bimînin di xêr û xweşiyê de. Silav.